Bajarê Reqa çeteyên DAIŞ gelek mayîn di xayînan de çandibûn. نقدم الخدمات للمدنيين الناتجة عن إصابات الحروب. Dem çiyena me ji vê derve û li vê dekê tiştê ji me tê em ji wa re dikin. Em hatin em sivîl wa racin wana 24 saet ambulansê me nava bajar here. عمليات أكثر عمليات. Dilgeş Îsa endamê Heyva Sorî Kurd berpirsiyarê Nexweşxana Lezgîn li bajarê Reqa. Me wek Heyva Sorî Kurd bi alîkariya saziya UPP û Yekîtiya Ewropa me li bajarê Reqayê destpêka şer de me du nexweşxane ava kirin, yek li milê şerqî û yek li milê xerbî. Ev nexweşxane ji bo sivîla bûn. Bo ew sivîlê ku dihatin rizgarkirin ji bajarê Reqa dema ku çeteyên DAIŞ'ê ji wan mayîn datanîn mayîn bo teqiyan, Me ew bo rewşê lezgîn ew kesana me xwestin nexweşxana xwe li vir jî me ji bo ew derman dikir û radikirin nexweşxaneyê bajarê Kobaniyê û Girê Sipî û Serê Kaniyê û Hesekê. Piştî bajar hat razgarkirin li bajarê Reqa çeteyên DAIŞ gelek mayîn di xayînan de çandibûn û li cadan. Tevî ku hewldana Meclisa Reqa Medenî hebû ji bo ku sivîl venegerin heta ji mayîna wî paqijkirin bajar, lê gelek sivîl bi rengekî qedexe û qaçax derbas dibin bajar. Ji bo wê rojane ji çar heta pênc heta deh caran jî teqîn çêdibin bi va sivîla diteqin. Em li vê dekê hazir in dema ku ev bûyer derdikevin ew kesên birîndar tên vê dekê em wana derman dikin û radikin nexweşxaneyê bajaran. أنا دكتور عبد الحكيم العزاوي، أخصائي جراحة عامة، عضو بالهلال الأحمر. نحن هون كنقطة طبية مهمتنا إنسانية بحتة، نقدم الخدمات للمدنيين الناتجة عن إصابات الحروب، بحيث نقدم لهم الدعم الأساسي للحياة والإسعافات الأولية المتوفر لدينا ونحولهم إلى أقرب مشفى، بالإضافة أنه نحن نقدم الخدمات لكل المواطنين المدنيين خارج الإصابات الحربية، ونقدم لهم الدواء اللازم والعلاج وحتى أحيانا النقل للمرضى من النقطة الطبية إلى بيوتهم أو بالعكس. نحن دوامنا هون على مدار الساعة 24 ساعة ليلا نهارا، نقدم الخدمات للمواطنين طبعا دون مقابل، لأنه مهمتنا احنا إنسانية فقط. Ez Enûd endama Heyva Sor im. Em hatine vê dekê Reqayê em karekî însanî dikin. Bi taybet ji bo jina, ji bo jinê Reqayê, ji bo zaroka û em amade ne çi nexweşiyê girêdayî bi jinê re em wan mualece dikin. Hesb dermanê golcema em didine wanê û 24 saeta karê me li vê dekê heye û em ketemrî dişixulin li vê dê û çi jinê ku têne cem me zanê ku jin karê wanê girêdayî ne, çi nexweşiyê jinê heye pê ve girêdayî em amade ne û mualece dikin. Vêm çiyêne me ji vê derve û li vê dekê tiştê ji me tê em ji wa re dikin û ê zaroka jî nefsê şî û vaye me îyadeke dî jî ya nîsaî em tênin ke doktoreke jinê wê werê ew jî me re alîkar e, mumerridem pê re ne û li Harata li gundê Dora Reqayê em digerin em bi wa re alîkar in û em xidmeteke însanî ji vî miletê re dikin û tiştê ji me pê em hazir in û spasiya we dikim. Ez Farûq Muxedir im, endamê Heyva Sor. Îro em hatine bajarê Reqa ji bo alîkariya sivîla bi awayekî giştî bi taybet vê dema han de sivîl gelek derbas bûne bajarê Reqa mayîn terora DAIŞ'ê danîne mixabin ew sivîl gelekî teqin em hatin em sivîl wa racin wana 24 saet ambulansê me nava bajar dikerin çi birîndarî hebe çi hala giran hebe em tên nuqta xwe em alikariya wana dikin. Em gaveke nexweş rewşa wana gelekî xirab e em wana radikin meşfa meşfê nêzîkî me misef pê re ye çi alîkarî jê lazim be ambulansê me hundirê wana de derman giş amade ne monîtor hene çayê sadim hene çi alîkarî ji nexweş lazim be misafê me bi kar tîne heya dikin.